آهنگا آلیکی فێری کۆمێدیا میرۆ تێکیلی ئاواین خۆزاییên bihara kiransedara Rûsyayê bûne. Ahinga vê careya Kurdan cuda ye. Heta beşek ji zarokan jî cilûbergên Kurdî li ber xwe kirine. Tevî ku rûyê bajêr bi temamî rojavayî ye, lê malbata Fêrîkê Têmûr li ser kevneşopiya kevnar ya bav û papîrên xwe آهنگا بوک و گوهستنê li darxistine. Eva dara mirazê dixemilînin bona bûk û zavê. Eva dara gerebe dara bizê. Dara bizê dême ku dara yan hirmiya yan sêva û dê û bavê bûk û zavê berdistekinin gazî rebê alemê dikin akî pey bûk û zavê kur û qîz bikevin. Bûkîro başqa namyerne pey bûkê îj avê darê dixemilînin pêşiya bûkê. Pêşa bûk zavê didine reqasê didine lîstikê. Hevalê bûk û zavê bira zava ser dawetî bira edet hene bira kirîvê xûnê hazirin dême ku bê wiyekê nayê kirinê ceme. Bûk li bendeya mala zava bi tilîlî û çepikan ji bo pêkanîna xêzaneke nû ketine li ser rê. Hemû bi dîlan û şahiya alîk û mîdya kêfxweşin. ji ber ku drûstkirina xêzaneke Kurdperwer ji bo Sibaroja Kurdistanê pêngaveke giring e. Îro me jî ça Kurdê berê savê tê nakayê rasiyê me ji urf edetêx govendêx leystikêx gişt xayî kirine. Îro şahiya mala kirvê me ya em kirvê malê ne. Bira dawet bimbarek pîrozek ve bira ev dengê dawetê bütün Kurd Kurdistanê malê hemû Kurda bin. Îro malek zêde dibe Kurda ev mala berê de kal bava da mala Kurdan e. Bira Xwedê bimbarek şayê bimbarek pîrozek ve ber hemû derî be haqa gilî. Ahenga bûk veguhestinê ya malbata Fêrîkê Têmûr sîmayeke ciwan ya parastina kevneşopiyên Kurdewarî ye. Hunermendan bi dengê xwe yên xweş û stranên kevnarên Kurdî pîr û kalan jî dest bi govendê kirin. Ez li vir wek hunermendekî Kurd bi cil bergên Kurdî bi zimanên Kurdî stranê Kurdî distrêm pêşkêşê vê bername bûme ez gelekî kêf xweşim û ez dixwazim bêjim gelekî spas her kesî re ku piştgiriyê didin me û çand di hunera Kurdî gelekî spas û slavên germ ji Rûsyayê Kurdistana rengîn re. Bûk û zava xwe bi cilûbergên moda girê dane. Lê coş û xurûşa Kurdane ya govenda wan biyaniyên di nava ahengê de matmayî hiştine. یەکەم جارە بەشدار دەبم لە ئاهەنگی بۆ گواستنەوەی کوردان. من ماوەی 7 ساڵە دۆستایەتیم لەگەڵ خێزانی کاک فێریک هەیە. بەڵام یەکەم جارە دێم بۆ شایی کوردی و بەڕاستی زۆر شاد و سەرسامم بە نەریتی کوردانە. دیارە ئەم نەریتە قوڵە شوێنی خۆی دەگرێت لەگەڵی خەڵکدا. من زۆر سوپاسیان دەکەم کە بانگێشتیان کردوم و لەم خۆشی و شادیە بێبەش نەبووم. Malbata Fêrîkê Têmûr nêzîkî 30 salan e li kiransedara Rûsyayê bicih bûne. Bi hezaran kîlometreyan ji Kurdistanê dûr in. Lê bi hestekî bilindê Kurdan dijîn. Me şayaxa bi erf edetê Kurdî, bi cilê Kurdî, bi xaftana Kurdî, maleke nû nava me le zêde dibe. Ez bûk û zavê nû ez ê bişîme Kurdistanê bira herin welatê kal û baba bibînin. Ez mesela bolaxa êzîdî me. Ez xwesadim Kurdê resen. Bira herin lalişa nûranî jî bi herin axa Kurd û Kurdistan jî binêrin. Wek em xaxakin eger Wadê Sovyetê de bi rastî me xaxay dikir Wadê Sovyetê. Lê niha pir giran e. Bira herin xaxa bibînin. Eger çavê xa goyê xa nebînî tê wekî hez nebî. Bajarê Kiransedar bi dûrahiya 1345 kîlometreyan dikeve başûrê paytexta Rûsyayê Moskoyê.
li gor amarên nefermî zêdetirî 20,000 Kurd lê dijîn. Malbata Ferîkê Têmûr dixwazin lêkransedar bi rêya vê ahengê ragihînin ku kevneşopiya kurdewarî ew qas ciwan e, dikare hemû reng û dengên cuda kom bike.